Erê xwîşk û birayên hêja. Ez rêz û silavê xwe ji we hemûyan re dişînim. Bi navê Xwedanê me Îsa Mesîh ez ji we hemûyan hez dikim. Xwedan, Xwedanê erd û ezmên e, ew efirandarê me hemûyan e û ew ji me hemûyan hez dike. Navê wî pîroz e. Bi rastî ev dîsa demeke kurt e, ev belkî du heftî tiştî wisa ne, min dîsa înternet yanî Facebook aniye ser telefona xwe û ez ewqas jî ji Facebookê ji înternetê fêhm nakim û nizanim bi kar bînim, lê îro min xwest ku ez ji xwîşk û birayên xwe ên hêja û delal re û ji dost û hevalên xwe re çend payvan bêjim. Hûn dizanin di vê dinyayê de mirov gelek caran dikevin tengiyê û dikevin nav rewşên giran. Xudanê me Îsa Mesîh jî çaxê hindik mabû ku wê biçoya ezmanan, ewî ji şagirtên xwe re got ku di vê dinyayê de Tangahiya we heye, lê netirsin ez li hember dinyayê bi ser ketime. Erê, şikir ji Xudan re em baweriya xwe bi Xudanekî wisa tînin ku li hember dinyayê û li hember hemû hêza dijmin, hêza iblîs û hêza taristaniyê bi ser ketiye. Û ew ji me re dibêje, Netirsin. Eger Xudan, Xudanê Efirandarê erd û ezmanan ji we re bêje netirsin, gelo ma êdî pêwistî heye ku hûn ji tiştekê bitirsin? Ma tiştekî ku ew nekaribe bike di vê dinyayê de heye? Na. Tiştekî ku Xudanê me nekaribe bike tune. Ew bi rastî ha ew ji me hemûyan hez dike û haya wî ji me hemûyan heye. Navê wî pîroz be. Erê, ev çend roj e min dixwest ez çend payvan ji xwîşk û bira û dost û hevalên xwe yên hêja re bêjim. Wek niha jî me got di vê dinyayê de gelek caran rewşên teng tên Û Xudan dixwaze ji me re bêje çaxê hûn bikevin rewşê teng, gazî navê min bikin. Û heta ew dibêje di roja teng de gazî navê min bike, ez ê te xilas bikim û tê pesnê min bidî. Erê, bi rastî min heta niha di jiyana xwe de gelek caran alîkariya Xudan, karên wî û kerametên wî yên hêzdar dîtine. Û ez pesnê wî didim û şikir ji navê wî re ev demek dirêj e wî ez xilas kirim û rehm û kerema xwe li min kir û ji hingê û heta niha hingê hê ez xort bûm mîna Dawid dibêje dibêje ez xort bûm û vaye ez pîr bûme û min nedît Xudan destê mirovê rastdar berda û nehêlişt ku hewceyê tiştekî jî bibe. Bi rastî wisa jî ji xortaniya min û heta niha Xudan rehm û kerema xwe li min kir û tu caran destê min bernedaye û ez wisa bawer dikim ku we hemûyan jî di jiyana xwe de alîkariya Xudan, rehm û kerema wî dîtiye. Erê niha ez ê çend payvan ji we re ji kitêba pîroz yanî ji peymana kevin û çend payvan jî ji Încîlê ji mizgîniya Îsa Mesîh bixwînim. Di kitêba Îşaya pêxember deriyê 41ê hejmara hevdehan de wiha dibêje, Mirovên ketî û belengaz li avê digerin û av tune û zimanê wan ji tîbûnê ziwa dibe. Ez, Xudan, ez ê bersivê bidim wan. Yanî Xudan dibêje, ez ê her tiştê ku hewcedariya wan pê heye, her tiştê ku ew dixwazin bidim wan. Hûn dibînin, çaxê Xudan li vê derê behsa avê dike, ew ne li ser wê ava ku mirov tî dibe û vedixwe dike. Erê ji xwe em dizanin li vê dinyayê mirov tî dibin, birçî dibin û ez bi xwe jî ev tişt Di xortaniya min de gelek cara hatine serê min çaxê ez wisa li bar pêz bûm, li wa çol û çolistanan ez tî dibûm û ez li wa ciha digeriyam, carna min firek av nedidît. Ez ji vê rewşê baş fêhm dikim û mîna ku li vir dibêje zimanê min wisa ziwa dibû bi şikefta devê min ve dizeliqî. Lê dîsa Xudan alîkarî dikir û li cihekê. Derek ku av lê hebû nîşanî min dida û wisa jî alîkariya we hemûyan kiriye. Erê Xudan li ser wê rewşa ku mirov di vê dinyayê de di tengahiyê de li tiştekî digerin, lê digerin ku şa bibin, lê digerin ku bextewar bibin, lê digerin ku bikevin di aştiyê de, lê digerin ku ji rewşên xwe yê giran xilas bibin, yanî li şahî, li aştî, li bextewariyê digerin, li rastdariyê digerin, Li hezkirinê digerin, li alîkariyê digerin, lê di vê dinyayê de gelek caran mirov nabînin û belkî ev rewş hatine serê gelek ji we. Û Xudan ji wan re dibêje, dibêje, Bêhêvî nebin, ez ê bersivê bidim we, werin ba min, gazî navê min bikin û ez ê bersivê bidim we. Erê bi rastî Xudan bersivê dide her yek ji me tengahiyên me de, pirsgirêkên me de, rewşên me yên giran de ê ku em nikarin xwe ji wan xilas bikin û rizgar bikin de Xudan alîkariya me dike û destê xwe yê hêzdar û zendê xwe yê rizgarkar dirêjî ser me dike û me xilas dike û rizgar dike xwişk û birayên hêja ji bo wê yekê cesûr bin û netirsin. Eger Xwedanê erd û ezmên ji me re bêje netirsin, çima em ê bitirsin? Erê, erê wisa ye. Dîsa jî di kitêba Îşaya pêxember deriyê 55an hijmara yekê de Xwedan wiha dibêje, Ey hûn hemûyên ku tî bûne û perên wan tun in, werin Bê pere û bê berdêl yanî belaş avê vexwin û tiştên xweş û qelew bixwin. Hûn dibînin? Ev jî rewşa hewcedariya mirovan nîşan dide. Gelek caran mirov dikevin hewcedariyên giran, dikevin rewşên giran û bi rastî jî kesekî ku alîkariya wan bike tune. Û hingê Xudan dibêje, Werin ba min, werin ba min, nefikirin ma em ê çi bikin ku Xudan rehm û kerema xwe li me bike. Li vê derê dibêje ew ên ku tî ne, tî bûne û perên wan tun in, yanî derfetê wan tun in ku bikaribin ji derekê alîkariyekê ji xwe re peyda bikin. Hingê Xwedan çi dibêje? Dibêje ez im yê ku alîkariyê dikim. Werin ba min, her tiştê ku ez ji bo we dikim û didim we, bê berdêl e, belaş e û bi tenê ji rehm û kerema min tê. Ji bo wê yekê gelek caran mirov difikirin dibêjin lazim e em gelek tiştan bikin, em vê bikin û vê bikin û vê bikin heta ku em di çavê Xwedan de Çavê Xwedan de qenc xuya bibin. Na, ne wisa ye, birên hêja. Xwedan her tiştê ku dixwaze bide me û her rehm û kerema wî a ku ji bo me pêwist e, dema dide ji xwe berdêla wê yekê hemû hatiye dayîn. Xwedanê me Îsa Mesîh çaxê ku li ser xaçê jiyana xwe ji bo me da, bi rastî berdêla her tiştê ku ji aliyê Bavê me, Bavê me yê ezmanî, ji aliyê Xwedê ve ji me re tê dayîn, berdêla hemûyan ji xwe hatiye dayîn. Navê Xwedanê me pîroz be. Ew gazî me dike, erê dibêje, Nefikirin ma em ê çi bikin, ma em ê çi bidin Xwedan heta ku Xwedan alîkariya me bike. Na, dibêje werin, belaş, bê pere, bê berdêl, Werin vexwin û bixwin û şa bibin. Xudan alîkariyê dike. Erê li vê derê jî dîsa ne behsa avê dike. Mîna ku Xudanê me Îsa Mesîh dibêje, dibêje çi xwezî bi wan mirovên ku têhn û birçiyên rastdariyê ne, ew ê bên têrkirin. Erê, ji bo vê yekê xwişk û birayên hêja di her rewşa xwe ya giran de werin ba Xudan. Erê, dîsa di kitêba Îşaya pêxember deriyê 44an hijmara sisiyan de Xudan wiha dibêje, Çimkî ez ê li ser wanên ku tî bûne avê û li ser axa ziwa lehiyan birijînim. Hûn dibînin ew mirovên ku tî û birçiyê. Rastdariya Xudan in, Xudan bi rastî jî qenciya xwe û rehm û kerema xwe li ser wan dirijîne. Erê, erdê ziwa. Ev jî mînakek e, hûn dibînin, erdê ziwa gelo ma dikare ber bide, ma dikare tiştek qenc bide ku mirov jê jê berjewendiyê bistînin. Erdê ziwa dema ziwa bû û qelişî êdî tiştek jê dernakeve. Lê belê dema ku Xudan ji ezmanan barana xwe dise li ser wî erdî dibarîne û lehiyê avê tên û wan celxên ku ziwa bûne û kelişîne têr dike û erdê av dide, hingê berê qenc erdê derdikeve û em hemû dixwin û vedixwin û pê şa dibin û zikê xwe jî têr dikin. Berê erdê hingê alîkariya me hemûyan dike. Ji bo vê yekê Xudan dibêje ew mirovê ku têhn û birçiyê razdariyê ne û gazî navê min bikin û ez ava xwe yanî hêza Ruhê Pîroz bi ser wan de bişînim, rastî hingê ka çawa dema baran erdê av dide û erd berê xwe dide, hingê ew mirov jî wisa wê berê qenc bidin û hemî mirovên din wê ji berê wayê qenc berjewendiyê bistînin. Çi berê qenc? Ew berê ku Xwedê ji me dixwaze çi ye? Gelo ma dixwaze em kar û xebatên dîn û diyaneta bikin? Gelo ma Xwedan dixwaze em wisa rojiyên ku bûyne adet û ew nimêjên ku mirova ji xwe re kirine adet bikin? Na! Qet ne behsa wan tişta dike, ne li ser wan tiştan dibêje. Ew berê ku Xwedan dixwaze mirov bidin, hezkirin e, alîkariya ku ji destê mirov çi bê mirov alîkariya birê xwe bike, Mîna ku di Încîlê de dibêje, Yek, barê yê din hilgire alîkariya wî bike û her wiha ew berê qenc dîsa hezkirin, şahî, aştî, berbiwêrî û ew ew helwest û ew ew rewşên ku mirov ji hundirê mirovan de dema dibînin pê şa dibin, Xudan dixwaze em vî berî bidin. Berê hezkirinê, berê şahiyê, berê bexişandinê, berê alîkariyê, berê berbiwêriyê, ew berê ku em bikaribin bi hemû mirovan re di aştiyê de bin, em bikaribin ji hemû mirovan hez bikin, em bikaribin hemû sûc û xeletiyên mirovan ê ku li hember me tên kirin bibexişînin, Em bikaribin di her rewşê de bimînin di helwestek qenc de. Em nekevin helwest û bîr û baweriyên çewt. Û Xudan vê yekê ji her yek ji me dixwaze, xwîşk û birayên hêja. Ev e ku Xudan ava xwe, hêza Ruhê Pîroz xwe çaxê behsa avê dike, gelek caran heta em dikarin bêjin her car behsa hêza Ruhê Pîroz dike. Eger hêza Ruhê Pîroz neyê ser me, em bi hêza xwe ya mirovîtiyê nikarin tu tiştî bikin. Lê çaxê Xudan, çaxê Xudan hêza Ruhê Pîroz dişîne ser me, bi rastî hingê em dikarin hez bikin, em dikarin şa bibin, em dikarin alîkariyê bikin, em dikarin bibexişînin, em dikarin her tiştê ku Xudan jê hez dike hingê em dikarin bikin. Lê dema em dikevin nav mirovîtiya xwe, nav hêza xwe ya mirovîtiyê, nav zilamê xwe yê kevin ew wî qerektêr wî wî wê bîr û baweriya ku me ji Adem û Hawa standiye dema em dikevin nav wê yekê de bi rastî hingê em ne dikarin hez bikin, em ne dikarin şa bibin, em nikarin em bi xwe nika alîkariya xwe bi xwe bikin heta em alîkariya mirovên din bikin. Ji bo vê yekê Xwedan dixwaze em her gav jê bixwazin ew bi hêza Ruhê xwe yê pîroz ruhê me û canê me av bide û alîkariya me bike û me têr bike. Erê, çima ez ser van tişta dipayivim îro? Îro min xwest erê min ev mesela Xwedan çawa tîbûnê, tîbûn û birçîbûnê ji me re dike mînak, wisa min xwest ez ser vê mijarê çend tiştan ji xwîşk û birayên xwe re bêjim. Û niha em ê ji Encîlê jî çend hijmaran bixwînin. Pêşî em ê li Encîla Matta, pardon, em ê li Encîla Yohenna deriyê çaran hijmara 12, 13 û çardehan binêrin. Li wê derê Xudanê me Îsa Mesîh çi dibêje? Ji ber ku li wê derê em dibînin yek tê û bi wî re dikeve hevpayvînê Û Xudan dixwaze hin bi hin xwe bi wê bide naskirin. û bi hevûdu re dema dikevin hevpeyvînê û xwedan ser gelek tişta jê re dibêje ji wê jinikê re hingê jinik pirsekê dike. Binêrin jinik wisa dest pê dike. Ma tu ji bavê me Aqûb meztir î? Yê ku ev bîr daye me, wî bi xwe, zarokên wî û pez û dewarên wî jê vexwarine. Îsa bersiv da û jê re got, Her kesê ku ji vê avê vexwe wê dîsa tî bibe. Lê kî ji ava ku ez bidimê vexwe ew tu caran tî nabe. Lê belê ew ava ku ez ê bidim wî, wê di dilê wî de ji bo jiyana herheyî bibe serkaniya ava ku diherike. Hûn dibînin xwîşk û birayên hêja, gelek caran mirov difikirin, dibêjin erê filan filan kes wê alîkariya me bike. Gelek cara difikirin dibêjin gelek perên me û her tiştê me hene di roja teng de em ê hemûyan bi kar bînin û em nakevin tu tengahiyê. Gelek mirov hene dibêjin şehrezayiya me heye em ê xwe ji hemû tiştan xilas bikin. Mîna vê jinkê dipirse dibêje he ma tu ji bavê me Aqûb meztir î? Lê dema mirov li ser tiştek din difikire û dixwaze dilê xwe bi wan tiştan xweş bike, Xudan dixwaze bêje ew tiştê ku tu li ser difikirî bi rastî ew derbas dibe, zû derbas dibe diçe. Lê ew rehm û kerema ku ez li te bikim ew tu caran xilas nabe. Li vê derê dema jinkê wisa got, jinik jî jinekek bi aqil bû. Haya wê ji dinyayê hebû, haya wê ji kitêba pîroz jî hebû. Ji lewra Xudan dixwest xwe bi wê bide naskirin û alîkariya wê bike. Dipirse dibêje erê ma tu ji bavê me Aqûb meztir î? He, Xudan got erê ez Aqûb nas dikim. Min rehm û kerema xwe li Aqûb kir. Min Aqûb ji mala bavê wî deranî û min bir filan derê û min şûnde vegerand, min ew yek tinê bir û çaxê vegeriya min ew kir, min ew kir mîna urdiyekê. Lê dîsa ev bîra ku Aqûb daye we nika we têr bike. Ew bî ew bîra ku jinkê behsê dikir ew jiyana vê dinyayê bû. Xudan dixwaze bêje ev jiyana vê dinyayê. Her tiştê ku di vê dinyayê de hûn dixwazin bixwin, vexwin, bi dest bixin, pê şa bibin, pê bextewar bibin, ew tu caran ew bextewariya ku ew tişte didin nemayîndar e. Ew berdewam nake. Belkî rojekê, du roja, mehekê, salekê belkî hûn dikarin bi wan tiştan şa bibin lê rojek wê bê ew wê biçin dîsa hûn ê bimînin zop û ziwa. Lê eger ji lewre got ku heçî ji vê avê vexwe her mirovê ku ji vê avê vexwe wê dîsa tî bibe. Yanî her mirovê ku bixwaze xwe bi tiştên vê dinyayê têr bike ew ê dîsa birçî bibe, wê dîsa tî bibe, wê dîsa bikeve tengahiyê. Lê her mirovê ku ji wê ava ku ez ê bidimê vexwe, ew tu caran tî nabe. Lê belê ew ava ku ez ê bidimê wê di hundirê wî de ji bo jiyana herheyî bibe serkaniya ava jiyanê. Hûn dibînin xwîşk û birayên hêja li vê derê jî behsa Ruhê Pîroz dike. Hêza Ruhê Pîroz dema bê ser mirovan, ew mirov êdî Ruhê Pîroz, rehm û kerema Xudanê me Îsa Mesîh, ew xilasiya ku wî aniye û bi rêberiya Ruhê Pîroz dikeve hundirê me, ew me têr dike. Em têr dibin û êdî carek din em birçî nabin. Çaxê dibêje hûn ew birçî nabin, nabêje tengahî nayên. Dîsa tengahî wê bên, dîsa rewşên giran wê bên lê belê hundirê me tije hêza Xwedê ye. Hundirê me şa ye. Hundirê me di ewledariyê de ye. Hundirê me saxlem e li ser lata ku tu caran venaleqe hatiye sekinandin û hatiye damezirandin. Ji bo vê yekê Xudanê me wisa dibêje, Ji bo vê yekê xwezî bi wan mirovên ku ji Xudan dixwazin ku Ruhê Pîroz, hêza Ruhê Pîroz, şahiya Ruhê Pîroz, şehrezayiya Ruhê Pîroz bide wan. Ev e ku Xudanê me Îsa Mesîh dibêje, Xwezî bi wan mirovên ku tî û birçiyên rastdariyê ne, ew ê bên têrkirin. Erê bi rastî ew ê bên têrkirin. Erê, niha em ê hejmarek din jî dîsa ji Încîla Yohenna bixwînin û em ê bernama xwe kêm û zêde êdî bi dawî bikin. Încîla Yohenna. Deriyê heftan hejmara 37 û 38an. Di roja dawî û herî girîng a cejnê de Îsa ji piyan rawesta û bi dengekî bilind got, Eger yek tî be bila bê ba min. Û xwe pardon. Sûrê nenêrin. Ez ê dîsa dest pê bikim. Di roja dawî û herî girîng a cejnê de Îsa ji piyan rawesta û bi dengekî bilind got, Eger yek tî be bila bê ba min û vexwe. Yê ku baweriyê bi min bîne wek ku di nivîsara pîroz de hatiye nivîsîn, wê ji dilê wî çemên ava jiyanê biherikin. Çemên ava ku jiyanê didin biherikin. Hûn dibînin? Çemên ji xwe piştre dibêje di ayeta din de dibêje dibêje Îsa Mesîh ji wî ruhê pîroz ê ku wê bida wanên ku baweriya xwe pê tînin li ser wî gotibû. Xudan vê yekê jî li ser ruhê pîroz dibêje. Erê hûn dibînin di her di her demî de dema ku mirov bixwaze behsa tiştek din bike, behsa tiştek din bike, Xudan Îsa Mesîh dibêje tenê hûn dikarin wê yekê li ba min bibînin. Dema Cihûyan ji Xudanê me Îsa Mesîh re got, Ma te bavê me Birahîm jî dîtiye? Xudan Îsa Mesîh got, Bavê we Birahîm rojê min dîtin û şa bû. Û ji wan re got, Guhê beriya ku bavê we Birahîm hebe ez heme. Ez ji bêdestpêk û bêdawiyê ve heme. Dema behsa çi tiştî bikiran Xudan Îsa Mesîh digot, Ew tişt ez im. Ew tişt ez im. Ji lewre jinikê re got, Ev bîra ku bavê we Yaqûb daye we, têhna we naşkêne. Lê ew ava ku ez ê bidim we, ew ê têhna we bişkêne. Ji lewre Xudanê me Îsa Mesîh dibêje, Rê, rastî û jiyan ez im. Ne bi destê min be tu kes nikare here ba Bavê Ezmanî. Û her wiha dibêje, Derî ez im, deriyê miyan ez im, ê ku bi destê min bikeve hundir, ew dikeve hundir, derdikeve û çêrê dibîne, yanî me dişibihîne miyên xwe. Û dîsa dibêje, Ronahiya dinyayê ez im, ê ku li pay min bê tu caran di tariyê de namîne. Hûn dibînin, taristanî jî tiştekî pir pir zehmet e. Çaxê hûn çavê xwe bineqînin an jî hûn di şêveke reş de bixwazin derkevin û bigerin û tiştek piçek ronahî jî bi we re nebe, hûn dizanin çiqas zehmet e. An mirovekî ku çavê wî tune be, çiqas zehmet e. Lê Xudanê me Îsa Mesîh dibêje, Ka çawa rewşa vê dinyayê ya kûrîtiyê a ku mirovek çavê wî nebe wisa zehmet be, rewşa ruhanî jî eger mirovek hê çavê wî yê ruhanî venebûbin, hê çavê wî yên ruhanî ê ku hemû tiştên ku Xudan dane wî û dide wî bibînin venebûbe û di tariyê de be, nezanibe kû ve diçe û nezanibe li ser çi li ser çi bingehî hatiye rawestandin, hingê rewşa wî jî wisa xerab e û dibêje, Ronahiya dinyayê ez im, yê ku li pey min bê ew di tariyê de rê ve naçe, ji ber ku mirovê ku tariyê de rê ve diçe nizane ku ve diçe. Lê dema ku mirov tê ba Îsa Mesîh û ronahiya wî dibîne, hingê êdî ew hemû pêşeroja xwe ji vir û heta bi ezmanan dibîne. Ji lew re Xuda naxwaze em bimînin tariyê de, ji lew re ew dibêje her tişt ez im. Tu çi bêjî Xudan wê bêje ew tiştê ku lê tu lê digerî ez im. Ji bo vê yekê ez ji bo her yek ji we dixwazim ku Xudan we pîroz bike û hûn vê dewlemendiya ku Xudan Îsa Mesîh dixwaze bide we hûn bistînin, bi dest bixin û roj bi roj hûn Li ber wî, di aştiya wî de, di ronahiya wî de. Û di wê şahiya ku ji ezmanan bi rêberiya Ruhê Pîroz aniye û dixwaze bixe dilê her mirovê ku baweriyê bi wî tîne de, dixwaze hûn di wê şahiyê de rê veherin û destê wî li ser we be. Xudan we pîroz bike, Xudan alîkariya her yek ji we bike birên delal, xwişk û birayên hêja. Belkî min nekariye ez taze berhev bikim lê dîsa jî Xudan hez bike carna em ê bi hevûdû re bipayivin. Destê Xudanê me Îsa Mesîh li ser her yek ji we be, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.